Ez Doktor Mihemed Elî Ebdê me, doktorê pisporê nexweşiyê dil û qestere me. Bêguman vekirina bîroya KNK'ê Kongira Neteweyî Kurdistanê yan jî nûnertiya wê li bajarê Qamişlo gaveke dîrokî ye û girîng e ji bo gelê Kurd. Ji dema demezrandina vê saziyê, vê dezgehê ji sala 1999 bi rastî KNK'ê xwe çesipandiye ku nûnertiya gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê dike. Hêviya me mezin e ku KNK'ê bibe sîwanek netewî, niştimanperwerî, karibê gelê Kurd li ser cografiya Kurdistanê biparêzê û dengê gelê Kurd bigihênê cihên navdewletî ku karibin xizmetguzariyên rojane û alîkariyên tenduristî û têkiliyên dîplomatîk bi tevgera Kurdistanî re zêde bikin, xurt û hêz bikin. Em bi hêvî ne ku KNK'ê wê ne layengirê partîgîriyê bê, wê sîwaneke Kurdistanî bê, çi kesê heye doza Kurdî dixwaze karibê cihê xwe bin vê sîwanî de bibînê û em dîsa jî ez bi navê xwe vê vekirina vê nûnertiyê pîroz dikim û bi hêvî me ku serkeftinên mezin pêşawa bin. Spas.